Li ser wergerê, beşa sêyemîn. Di çarçoveya wergerê de pirsgirêk an jî xisûsên derdikevin pêşiya min û hêjayî lêkolîn û guftûgokirinê ne, di vê beşa sêyemîn de jî ez ê ji aliyekî din ve bigirim dest û li ser rawestim. Hema hema her pirtûka Rêzdar Ocalan a ez werdigerînim di dawiya her yekê ji wan de li ser hin babetên wergerê dinivîsînim. Çawa ku di beşên bihurî de jî min anîbû ziman, ez zêdetir xwe dispêrim tecrûbeyên xwe û li ser pirsgirêkên wergerê radiwestim. Ji ber ku gelek babetên di derbarê wergerê de min di beşê din de girtine dest, ez dê wan dubare nekim û dibe ku li vir hin xisûs kêm bimînin. Di dema wergera vê pirtûkê de zêdetir cihê têgînan di nava ziman û wergerê de bala min kişand. Ji ber ku hevok û riz danîn weke qordanîna dîwaran bû û têgînan ji weke kevir an jî hîmên bingehîn di vê lêkirinê de cih digirtin. Zimanê ez jê wergerê dikim zimanekî dewleta netewe ye. Tevî ku bi navê gelê tirk tê hildan jî gelekî jê qut e û bi avakirina dewleta netewe re zimanekî di nava 70-80 salî de gotin li cih be bi darê zorê li hev hat çêkirin û tê çêkirin. Ev zimanê ji gel zêdetir ê dewleta tirk e, hin taybetmendiyên xwe hene bi beriya xwe û dema avakirina xwe re têkildar in. Di dema Împaratoriya Osmanî de jî zimanekî împaratoriyê hebû. Zimanê Osmanî zimanê qesrê ye. Zimanekî dîwanî ye, di asta jor de hatiye pêkanîn. Di navbera xwe û arîstokrasiya gelên din de bi kar tîne. Li kolanê zimanekî bi vî rengî nîne. Bi vî zimanî xwe ji mirovên li jêr cihê kirine ango serdestiya xwe îlan kirine. Bi vî awayî wexta dipeyivin bi tenê yên weke wan li jor wan fêm dikin û mirovên li jêr ji wan fêm nakin. Kengî ew tune bûn zimanê wan jî bi wan re ji holê rabû. Lê dîsa jî zimanê dewleta tirkî li ser vê rê û resmê, nexasim jî li ser vê mîrateyê li ber bayên netewperestiye rabû. Li vê pêvajoyê înkareke hişk û asîmîlasyoneke dijwar zêde bû. Dewleta Tirk di vê pêvajoyê de bi darê zorê rabû. Koka reng û dengên Mezopotamya û Anatolyayê qeland. Di van gavavêtinên qirkirinê de ji hin hêmanên van çandan vedizî. Ji gotin, biwêj, folklor û muzîkên herêmê gelek tişt girtin û hewl da kirasê xwe li wan bike. Di vê hovîtiya xwe de tibabekî jî bi ser ket. Belkî jî ji tevkujî û qirkirinên fizîkî zêdetir a dilê mirov diêşîne, ev hovîtiya di warê çandî de hatiye kirine. Ji ber xisleta wî ya ez behsê dikim, zimanê tirkî ji zimanên din jî bi hêsanî gotin û têgînan digire û li gorî xwe naverok û reng dide wan. Ev jî dibe sedem zimanekî li gora xwe be. Dîsa ji ber ku nû ye û xwe li hev çêdike, bi rabihuriya derûnî ya pê mirov pêk tê û em nikarin xwe jê bikin, dikeve nava nakokiyê. Ev mijara ez hewl dim bi çend hevokan rave bikim, bi serê xwe rê li arîşe û aloziyeke mezin vedike. Ev xisûsên bi xalên sereke destnîşan dikim ji aliyê saziya ziman a tirk ve jî têne qebûlkirin lê weke taybetmendiyên zimanekî serketî têne destnîşankirin. Bi ya min ji serketinê wêdetir ev encamên avakirina dewleta netewe ne. Li ser qirkirin û kokqelandina çandan zimanek were avakirin, bi qirkirin û asîmîlasyonê neteweyek werin afirandin, encam tevlîhevî ye. Bêguman ev tevlîhevî wê xwe di gelek warên civaknasiyê de nîşan bide. Ev rewş a zimanê em wergerê jê dikin nîşan dide. Li beramberî vî zimanî, zimanekî kevnare û roja me ya îro têra xwe zindî, zimanê kurdî heye. Zimanê kurdî ji mêj ve li vê cografyayê çêbûye. Reng û dirûvê xwe ji vê axê girtiye. Li vir ji dayik bûye û di dergûşa vê dayikê de beridî û seridiye. Ji lewra gotin û têgînên di zimanê kurdî de zelal û rûniştî ne. Hevoksaziya xwe xweş û qehîm e. Mîna kevirên bedena Amedê rast û şehkirî ne. Bila ev xweşbêjî, ciwanbêjî û rewanbêjiya di vegotina min de şaş neyê fêmkirin û weke hisên netewperestiyê neyên nirxandin. Li vir ez hewl didim zimanekî xweş bi kar bînim, lê bi awayekî bingehîn a ez dixwazim balê bikişînim ser ew e, ez dixwazim di navbera du zimanan de hin pirsgirêkan destnîşan bikim. Li vir mijara min têgîn in. Têgîn ew gotin û peyv in ku bi demeke dirêj re naveroka xwe dewlemend kirine, ji maneyeke zêdetir gelek maneyan di nava xwe de dihewînin, bi yek peyvê gelek tiştan tînin bîra mirovan. Gotin û têgîn li gorî rewş, cografya û avhewaya xwe çêdibin, distewin. Lewra bi temamî bi peyv û têgînên cografyake din a dûr li hev nakin. Li gotinan his, hest û can hatiye barkirin. Gotinên matmayînê, xweşiyê, xemê û henekan îfade dikin hene li devereke din bi heman awayî nînin. Li ser xet û xalên rûyan cih digirin heta di reşikên çavan de pêjna wan tê. Ji lewra jî bi çavnêrtina hevdu biryar têne dayîn. Ruh û can xwe bi gewde dike. Di dema wergerê de têgîn yek ji wan mijaran e ku dibe pirsgirêk. Ji bo em baştir li hev serwext bibin divê ez çend mînakan bidim. Di tirkî de têgîneke welê peyda bû, toplumsal artık. Wexta ku hûn vê têgînê raste rast wergerînin maneya wê bermahiya civakî yan jî ya ji civakê zêdebûyî îfade dike. Lê ya rastî ev di jiyana kurdewarî de zêde maneyek xwe nîne. Min ji vê re mayeya civakî got. Çima? Ji ber ku li cem kurdan ji wê re ku di destê wan de dimîne ango wê pê debara xwe bikin maye tê gotin. Eger bi vê mayeyê kar bikin û karê bi dest bixin, ev sermayeyê pêk tîne. Bala xwe bidinê ev di heman demê de awayek ji awayên sermayedariyê jî îfade dike. Ev awa xas bi civaka kurdewarî ye. Mînakeke din, yoğunlaşma ango mitalekirin. Em ji vê têgîna tirkî re ponijandin jî dibêjin. Lê ya rastî tevî ku di nava ponijandinê de maneya yoğunlaşmayê heye jî, jê wêdetir û bêhtir jî heye. Ponijandin çi ye? Mirovek destê wî li ber rûyê wî hûr û kûr difikire heye. Mirovê di vê tabloyê de xwedî derd e, êşek wî heye, meraq û kakûniyek wî heye. Bala xwe binê, naveroka wê berfireh e û li gorî civaka xwe reng girtiye. Bêguman li gorî cihê gotinê di nava hevokê de maneya têgînan diguhere, ew di zimanê din de jî bi heman rengî ye. Lewma em vê mijarê guftûgo nakin. Di gotin û têgînan de mirov carnan dikeve bin bandora zimanê jê wergerê dike. Di vê wergera min de jî bawer dikim ev yek heye û ez lê hayil nebûme. Redaktorê pirtûkê hin ji wan peyda kirin û nîşanî min da. Belkî li yên mayî jî hûn ê xwendevanê hayil bin. Mînak di tirkî de gotina cephe heye. Ev hê jî ji aliyê gelek kesan ve weke enî tê tercûmekirin. Ya rastî enî di tirkî de alin e. Gotina em behsa wê dikin hem di zaravayê kurmancî de hem jî di zaravayê soranî de weke bere heye û di nava gel de jî tê bikaranîn. Mînakê em bidin gelek in. Di wergerê de jî hûn ê karibin bi xwe wan bibînin. Belkî hinek bi serê we nekevin û hûn bibêjin ev çi ye? Heye ku di hin waran de hûn mafdar jî bin. Ji ber ku yên bi kurdî li mijaran temaşe bikin di hişê wan de bûyerê bi têgînên xwerû yên kurdî biresim bibin. Di vê nuqteyê de pirsgirêkeke têgînên kurdî jî bi awayekî xwezayî derdikeve pêşiya me. Dem û dewran diguherin çawa ku mirov jî diguherin. Lewma divê kurdistanî jî têgînên xwe li gorî demê karibin bi kar bînin û naverokên wan li ser reseniya wan bi maneyên îro jî bigirin nava wan di cih de bixebitînin. Di nava ziman de têgîn di warê pêşketina fikrê de bi roleke girîng radibin. Lê weke gelek tiştan têgî jî rast û di cih de bêne bikaranîn wê ev yek deriyên nû li me jî veke. Rast e, di navbera ziman û fikrê de têkiliyek xurt heye. Di vê de jî rola têgînan mezin e. Ji lewra divê em li têgînên xwe xwedî derkevin.